Fe heqayiqin hene, manê nabên çêrnûk, gerek ti pirs kê. Doxê kitobê pîroz ji me re ehdas terîxî hewl didê, bi tefsîl hewl didê. Kitobê Yeşû, em kê îro ser Yeşû denkin. Bes berî ez ser kitobê Yeşû denkim, gerek ez zonibim Yeşû kî ye û çi kir û xêr Yeşû. Yeşû şexsik bî pê Mûsa ke novî xwe Hûşa di ku de hot zekrondin, meselen Xurûc de hot zekrondin. Xurûc dew heft, nihe û dehe çêrê bî. Doxê herb bi Emalîqo re bî, em dibînin Xwedê bi Mûsa re got, Feqale Mûsa li Yeşû, Intexibû ba'da rîcalîna wemdû li muharebetî Emalîq. Musaedê kê bî vê re hori dikir, bi Mûsa re hori dikir. Yeşû novî xwe Hûşa bî. Di Xurûc 33 dew yek, çêrê hevo gî ser em kê den dikin? Yeşû. Yeşû novî gênde manê gênde El-Muxellis, ew î kê şe'b derxê ji ubûdiyê. Fe Mûsa şe'b honî Sehra Sîna û muhimê gênde temam kir kê? Yeşû. Fe wêştê 33 dew yek, Yeşû çi dikir? Dibê ber xeymetil îctîma xew dikir, li Mûsa disekinî. Xadêmkî emîn bî, dî bî. Heyetê Mûsa dî bî. Zonî Mûsa çi dike, çi nake û zeîfbînê Mûsa dî bî. Bes ji xwe re semih nedikir ser Mûsa denke. Manî Mûsa kol bî bi emir. Nedigot hevî xerifî, em çi pêvî ketine. Fe wezonî xêr e Xwedê Yeşû veqeton, lano emîn bî, multezim bî. Evo me'lûmatin bes manê wîn zonibin, di eded dew sê, dew şeş, nov hot gewrîn. Eded dew sê. Dibê Mûsa merin şondin, manê herin erd Ken'an sekin kê tê kevinê. Wê çonî novî Mûsa novî Hûşa gewrî kir Yeşû. Fe nov hot gewrîn. Têre lano tiştik çêbî, hedesik di heyetê gêndi do çêbî. Em herin dew heft, evê me'lûmat no didim we, hîn me dest bi sifir Yeşû nekirî. Bes wîn zonibin Yeşû kî ye, îştê çi em ser dixwînin. Herin 27 efwan, mibarek û dew heft 27. Xwedê got. Di dew heşt o, 27 dew heşt, Feqale Reb li Mûsa, Here Yeşû bin Nûne bibe, reculen fîhî rûhir Reb ve da yedike eleyhî. Here destî xwe dîn ser, xêr e, lano min ji rihî xwe kirê xêr e, xêr e Xwedê ew îstixdam kir, sualek, lano emîn bî, multezim bî, pê Mûsa ke. Di Tesniyê de em dibînin e xêr şî, dawiyê heyatê Mûsa, Tesniyê de berî Mûsa bimrê, toliyê. 34 niha, Yeşû bin Nûne qed imtela'a min ruhil hikme ba'de en weda'a Mûsa yedehu aleyhî. Destî xwe dîno ser û tije bî ji rihî pîroz. Em dibînin du şexis ji Misrê, ala fikra Yeşû Misir dî û ji Misir çel solî sehra de bî, wê çel solî gî pê Mûsa ket. Ala fikra tu cara nego Mûsa xerifî ye, ew aqil xero kirî, ew xêr Mûsa. No no no. Biroko, birokê Mûsa, Harûn û Meryem wedî çi tehfîz kir û çêkirin û nerindi, lakin Yeşû mo bi Mûsa re û mo bi Mûsa re dimeşî. Fe em kê werin ser sifir Yeşû. Sifir Yeşû, me got novî Yeşû novî gêndi Hûşa bî. Lê manê novî gêndi çi ye? Xelaskar e. Ew el-muxellis yanê îkê şe'b derbas kir. Şe'b derbas kê ku têkê erd Ken'an. Erd Ken'an ne hevno ketine êriş kirine yanê terîxî yen pirik hene noka ê bişînin ser ew ê. Êbê webê fikrê wan jî wekî xûzet o, wekî edyonê derdorî me xelkê dikujin. No no Xwedê we'd do Îbrahîm got vê erdo ê te ye. Ele fikro bes ev wê melûmat tu binirê Xwedê çiqas adêl e. Xwedê semih kir hevno çel solî li sehra bimeşin belkî hevno tûbe bikin. Hevno tûbe bikin û vono çi dikir? Vono qiçkê xwe zebeîh diqedmondin. Vono receset dikirin. Vono îbadet xerîbê dikir. Xwedê timî çel solî li van sekinî û Xwedê ne şirîrek heta têkevê derkê bibê jin û mêr û giya bikujin. No! Wîn zanin delîl kî ye? Rehab zenî ye. Xelos wî. Got kî têkevê malê te ê xelos wî. Û tu binêrê Rehab kî ye? Derdikevê pitê Dawûd e û digînê Meryem dêkê Yesû. Fe Xwedê adil bî, Xwedê şiûbo xelis dikir, belkî tûbe bikin. Fe em kê sekin, tiştî esasî sifrê Yeşû de dikê bibe du tişt in, îmtîlak û mîras. Yanê heva milkî te ye, tişta re diftilênê û mîrasê te ye, heva ê te û qiçkê te ye. Fe îmtîlak hebî, 22 cara şûrê îmtîlak heye sifrê Yeşû de, 58 cara şûrê mîras heye. Mîras. 58 cara şûrê mîras heye. Fe em dibînin hedefê sifir çi ye? Mîrasê min heye, mîrasik e û îmtîlak heye, hevo ji Xwedê de ye. Xwedê dayî me. Êdin bereket ruhî ye hene. Doxê tu şûrê Xwedê qismî didiyê yanê bereket ruhî ye hene. Berekok ruhî heye. Doxê şe'b ket erdî Ken'an bereketin ruhî hebîn. Tu konê wê bereketinê ruhî tu konê sifrî Yeşû di Ehd Cedîd de bi kê re muqarene kê? Bi sifir Efesus. Herê Rîsalêt Efesus bixwînê nefs wê bereketinê. Tiştê ruhî di Yeşû de di ku de hene? Efesos de. Fe du sifir di konê dînê kêla kevde û tu şixil dike. Î kê bielmê. Heva ji kê re ye? Heva telîmî ye. Ji vir de weazê me gî telîmî ne. Em kê zanibin di Tewratê de çi heye. Ji Suhe yek heta pênc, yek heta pênc, berî gîya navî xwe Ubûr, ji yek heta pênc. Suhe yek, Xwedê bi Yeşû re dibe çi? Eçûb Mûsa re bîm ebta re bijî. Suhe yek, ji yek heta pênc navî xwe El-Ubûr île ard Ken'an. Ew tetmîm we'd Allah î yazmîş dike. Sozê Xwedê hot çi? Dikonê du enwana dîne. Ji yek heta pênc, ji yek heta pênc, jê yek meselen Xwedê bi Yeşû re got çû eb Mûsa re bîm eb te re mijî. Heva yek. Ê didiyê, Îshahê didiyê got herin ku bajarek heye navî xwe Erîha. Em Erîha dibînin, em dibên heva Erîha ê filanê. Erîha bajarek pir mekin bî û ez swarê gênde pir bilind bî. Lê jinik ne bi rê ve di du istiqbal kirin. Casûs. Istiqbal kirin û şe'bî Xwedê. Rehab tu zanê istiqbal kir xêr e? Bi wan re got çi? Got tiştî me ser we bîstî dê lê dilî me bicarfê. Fed gundo xudan merkez hene, xudan mu'teqedet hene, xudan sulta hene, di nav gî de jinik ne bi rê ve ne pak hewna istiqbal kirin. Dixwe istiqbal kirin dînan malê xwe, hikûmet li wan geherî, got hinek hatine wayê veşartin hewna. Hewna veşartin. Dixwe veşartin b'edî çûn jê re rêk hewl da got di vê rêkê re here û jinikê berî wana bivê vê rêkê re here, Rehab got we'd kê bi min din. Rabî wana got çi? Got her kesek têkeve malê te tişt nabe. Her kesek têkeve malê te ji aîlê te dibe her kesek ket malê Rehab zeniyê xelas bî. Xêr e îşaretik dîno, îşaretik dîno kêndirik berdo dibe dixê şe'bî yodî dû erîhe re meşî tesbîh kir. Eb te re dibêm em ke şe'bî Xwedê gerek tesbîh di malê me de hebe. Dixê tesbîh hebe çi mu'teqedet hene çi efkar hene giyê hilweşin. Dibe şe'bî yodî dûr erîhe re dimeşî la ev no çi dikin? Vano giya tîrkevan hazir kirî û şûr hazir kirî û kê şe'bî yodî bikujin û xwe hazir kirine. No no herb ne yê te ye herb ê Xwedê ye. Sifir Yeşûa de tiştên ruhî mekin hene ke em bibînin. Lehzê bi hevdi re pif bûx kirin, bûx dest şe'bî yodî de bî û kehenê û ferîqê tesbîh wê îştê em tên vir tesbîh dikin na hûn zanin xêr e manê çi eswar hen serî te de fikrê te de tibê gî hilweşin. Wê îştê hilweşî bes malê Rehab hilneweşî û xelas bî. Îshahê sisiyê de kê avê qut kin, avê Urdun, avê Urdun kê qut kin. Xizmetkaro çi rakirî? Tabût el-Ehd. Tabût el-Ehd çi bî tê de bî? Tabût bî, tê de şûrê Xwedê hebî, şerîa, û tê de cûyî Mûsa hebî û xwarinê sehra, men, di hundir wir de bî. Yeşû ku dew di diya veqetînin, milo çi rakin? Tabût el-Ehd. Bes xizmetkaro ningî xwe kir avê, av sekinî. Av sekinî û şe'b derbas bî. Şe'b derbas bî. Mucerred tu şûrê Xwedê rakê binir, binir, berê Mûsa mesûl bî, çû rakir. Bes ez kê te bi derkê gînim, menê tu nebê îşî min pê tune. No no îşî te pê heye. Silav, Xwedê şerîet da Mûsa. Mûsa çû ro. Ê di diyê, şe'b dixê kê têkeve ard el-mew'id, dew di diyo tabût el-ehd ro kir. Di peymaneyê noko de Yesû got, Izhebû île el-xelîqa kuleha. Got çi? Yanê tu jî û ez jî û her yek mesûl e. Ne bes qesîs mesûl e. Ne bes şiyûx mesûl in. Her yek ji me mesûl e. Tu şûrê Xwedê ro kirî çixul de, te şûrê Xwedê ro kirî ser îşareta, tu şûrê Xwedê ro kirî bi elmî xwe ro, te şûrê Xwedê ro kirî menê xelk derbas bê, ser hesabî min kê derbas bê? Erê ser hesabî min û te ve kê derbas bê? Şûrê Xwedê ro kirine. Ne gotin em rehet bîn, dew tê milyon însan derbas bî. Ro kirin ne got, Wî voyê li qiçkê me xist, voyê me kir, min eva nekenî. Şalê hev kê jî herib cîranê me bê, li kesî nanerîn. Hûn zanin ez û te ve xizmetkar em kê li şûrê Xwedê binerin. Sifrî Yeşûa ber me de elmînê tiştkî ruhî pir kûr, got tu zanibe. Xweka min tu mesûl e, her yek ji me mesûl e. Ne mesûlê qesîs e û xizmetkar e, mesûlê te ye jî. Her yekî ser Yesûa re zanê, ser şûrê Xwedê zanê hewa mesûl e li pîşê Xwedê. Mesûl e li pîşê Xwedê, cîranî min kê derbas be, weyî tu jê hez nake, weyî silavê nade te, weyî nasab, weyî heramî, weyî virek, weyî nizam çi. Gîkê derbas bin, têkevin erd el mew'id. Tu nikanê bibê xêr e û na dilî min naxwaze. Mişkilok e, ne? Mişkilok mezin e, ez zanim. Kitavê pîroz ber me de elmînê me re wina dibe. Eva dûrê me ew ye, her yekî wê îştê pir muhim e, em şûrê Xwedê zanibin, manê em ji mesûliyê nerevin. Dawdê diya şûrê Xwedê rakirî, av e, dinê sor e, çi we em nizanin. Bes şe'b derbas dibe ebûd, derdikeve, dikeve erd Ken'an. Ez texeyil dikim ez bêm giwano yekî bigota ne îşê min e. Ez nikanim. Bi min do ketî vê mileto. Li Yeşû em birçî ne em nêzara mirin. Hela qiçkê me sekin. Li kune zanin kesî wana we nego. Hele seka cî me hele la hevna de bazin dikevin wir belkî tiştkî rind bi dest wan keve û em li bûşiyê derê nana. Lilesef lilesef nawekî xizmetkara heye rûyê her û berî giya bi xwe difikire. Mansibî min, merkezî min, hesabî min bikin, gûn hesabî min nekin û îştê mesûliyê dixwe el pîşê Xwedê şûrê Xwedê dixwînim ya Rab berî giya ez dielmim. We hesabî min kirî, we hesabî min kirî ez ê rakim, we hesabî min rakim ne îşê min e. Cî min heye, we nedo min ê ne îşê min e. Ana istiflî şolê istibil no ev hebe. Bes eşxasin emîn bîn, eşxasin multezim bîn bi Xwedê re. Ba'dî 3000 sal û 3500 sal em li ser wan dem dikin. Emanê, em navê di wan nizanin, bes em zanin hedesek kir. Hêj çavî xwe gî derbas be. Ez û tu vo, tu û layî gundî xwe vo. Tu konê şûrê Xwedê rake û biseknê. Wê gundî te wê tije hez dike hez nake. Wê bavkî te û bavkî wî vo girtî hevde. Semih dike derbas be. Wê îştê hûn zanin xêr e gotin vê kitaba ne doxrî ye û me xwînin lana heqîqa tê de ye. Rastî tê de ye. Okey Îshahê çor dibê remzê derbas wînê ino em ketin mitna we qumna mewt we qiyamê tê de ye kevir rakirin kevir ji ortê Urdunê avê Urdunê derxistin yanê wê kevirno cî gende tine bîn û kevir bi xwe re derxistin dew du kevir wê îştê em dibînin tê de çi heye mewt we qiyamê derbasbûnek ecer heye paşê çi kirin îhtîfal kirin Îshahê pêncê îhtîfal hebî emîn ê şeşê û heftê wek mibare gotî tê de çi hebî tê de Erîha meselê Erîha û eswarê Erîha hedimî. Gundek hebî çûçik bî navî xwe ay. Wek qaso serketin çêbî, wek qaso şebî Xwedê bi ser ket, ber gundekî çûçik şikî. Û pê hesîn ino Xwedê em hêştin, xêr bi me webî. Na Xwedê we'd dayî me, ino erdê me ye, wîn zanin xêrê şikî. Yekî xayîn di nav şeb de bî. Yekî xayîn dixê ketin Erîha û êriş ajotin Erîha, çûy zêrin birin û kincik bir û tişt bir ji xwe re veşart. Çûy kir bin erdê û veşart. Xayîn bî. Wîn zanin di sihehê heftê de Xwedê wî bi nav dike. Li cem Xwedê viyana heramî, viyana dizek. Tu zanê Xwedê bi Yeşûa re got çi di sihehê heftê de? Her filan eşîrê, her filan malê yekî heramî di nav wan de heye. Sihehê heftê de Exan el heramî ewil el xayin. Xêre bi xwe fikirî, bi şe'b nefikirî. Xwedê ne muhtac wê tiştî bî. Bes li dilê eşxasa dinere. Dilê eşxasa heye bes bi xwe difikire. Ko ê me, ko milkî me, ko xistê me. Wîn bi min av kirin û ke ez zanim ez çû hesabî xwe bibim. Ez çû zanim heqî xwe bibim. Ho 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 xaka me birakê me. Got tu di kenîseyê de heva fikrê te heye baş xwe hebe. Xwedê ê te bi nav bike. Dibe eşşera eleyhî. Dibe îşaret kir got heva ye. Heva xayîn e. Wê îştê di gunda de em dibînin ne şûrê Xwedê rakirine, şûrê Xwedê tune ye û li gor wana be, li gor wana be heta diyanetê xwe, diyanetê xwe û muteqedê xwe nakin. Ser hevdi den dikin û hevdi xayîneti dikin. Xayîneti kenîsa de li ser qesîs û ser filanî û filanî xiyanê di xizmetkara de, di mala de, di aîla de, di malbeta de xayîneti xiyanê bi xwe difikirê. Eva şûrê Xwedê ye. Hevna gît sifir Yeşû de bî hîn me temam nekirî. 37 memleke şikîn di Ken'an de. Mentiqak coxrafî mezin bî û ele fikra dimnî wê Libnan bî. Bajarê Sûriyê ya liyê Sûriyê pir der o. 37 poçe şikîn. B'edî wana tûbe kir, b'edî Axanê derxistin. 37 memleke şikîn. Li pîşeyê şebî xwe. Bes di nihê de hinko, hinko kincê xwe gewirîn, Ced'oniyîn, kincê xwe gewirîn û hatin, go, gotin çi bi Yeşû re, Em ji derek dûr hatine, ê, em hatine bi te re tîfaq kin. Em hatine bi te re tîfaq kin, giwî nêzîk bajarê me çêbîn hatin, em selametiyê baredînin. Bidûn Yeşû biftilê Xwedê û bidûn di nav destî Xwedê de rûnê, qerarek ecele bir. Eşxasin tên kenîsa kincin xwe dikin, kincin rind, bes dixwazin îtîfaqiyeta bi te re dînin. Em ê werin, bes em ê îşte yek bi yekê îtîfaqiyet. Li'enno Yeşû, li'enno Yeşû ecele kir, di wir de Yeşû ecele kir, li pîşê Xwedê û şîret ji Xwedê nebir, hew şe'ba derke li ber pozî Yeşû ma heta Yeşû mir. Û nikanî wana bişkînê, nikanî êrişê xêre mesûzik dawe. Wê îşte xaka me birakê me î tê malê te, bi te re îtîfaqiyeta dîdinê û bi te re te dûr dixê, ha jê hebe, bîdûn tu biftilê Xwedê, tu we'da me de, tu sûza me de. Ez elimî vê tiştî ez tu sûza te bi me re no got, xelos artix ez sûza nedim. Ez Xwedê sekim, ele Xwedê dibê çi. Ez nav destî Xwedê de rûnim û poşê bi te re bibim erê lê no, telebê te. Heva ber me de elmînê Yeşû çû şûrê Xwedê bibîsê. Û Yeşû emin, her kesik ji me ye, her kesik Xwedê ti veqetand, me bê ez nizanim. Ala fikra Yeşû neket camia, hûn zanin Yeşû camiê xwe kî bî? Camiê xwe Mûse bî. Li Mûse dinêrîn. Ji Mûse de. bielmî. Şode nebirin, li ciyê bilind rû nedinişt dibê, dixê ber xêmê rû dinişt dibîst Mûsa û Xwedê bi hev re dibê çi? Waw ya Yeşûa! Wê îştê xweko me birokê me tijî wekî Yeşûa. Tijî şe'bî xwe xelos ke. Yesûa el-Mesîh bi me û te re horikek heta em kanibin şûregên de temam bikin. Ji dew sisê heta dew nehe teqsîm el-erd, mîras, erdê teqsîm dike û ele fikra tewadu'ê Yeşûa di dew nehe de dibê qismî tewrî çûçik ji xwe re bir. Ji eşîrê xwe re ê tewrî çûçik bir. Lano ne hedefê ge. Lo Yeşûa tu rehet bî, tu bi Mûsa re bî, tu çel solî, sehra dimeşî, destî Xwedê li ser te ye. Yeşûa no, Yeşûa no. Yeşûa got no, no, no. Vê şiqfa besê min û aîlê min e, têrê min û aîlê. Qenaa, tewadu. Çavê xwe ne li ser sulta bî û merkez bî. Wê îştê hir û sifrik heye di kitabê pêroz de novî xwe Yeşûa. Elmê dikim sifrik hebe di melekûtî Xwedê de bi novî te û bi novî te xaka min. Sifrik hebe bi novî te, tewadu'ê te, hezkirinê te, ne'metî Xwedê li ser heyatê te. Wê îştê her yek ji me mihtoj e ji Yeşûa bielmê. Di Yeşûa de ji 20 heta 22 mudun el melca şeş bajar çêbîn, baj şeş bajar çêkirin ew şeş bajar bi nav kirin navî xwe mudun el melca, melca me'nê dijmanliqe çênebê. Û nameşê vayî meriyê xwe mir, birak mir, ew law mir, ew bavik mir, nameşê herê ket wê bajarno, nameşê qurmîşê bibê. Xwedê heta hesabî şaşbînê me kir. Melcaek heye navî xwe Yesû el Mesîh. Melcaek heye ke ez û tu vo gi me şaşbîn kirin em biftilin cem wî. Û ele fikra şeş bajar in û şeş bajar jê qedesê, nemê, rehmê navê di me'nê di bajar o, me'nê di bajar o. Eketim no me'nê di navê bajar o her şeş nav di Yesû de hene. Wê îştê melce'î min û te vo Yesû el Mesîh e. Gi te şaşbînik kir biftil cem Yesû. Mudun el melce. Paşê çi çêbî di nefs sahê 22 de nesîbî lewîyîn vanê xizmet Xwedê dikin. Ê wan jî di her bajarkî de qismek erdayê me'nê pê bi'îşin. Wê îştê hesabî lewîyîna jî kir. Lewîn kî bîn xizmetkar bîn ê xizmet kirine ê xizmet dikirin fe hesabî wan kirin. Mila hew jî bixwin mila hew jî bi'îşin. Mila hew jî qiçkê wan ne muhtac bin. Fe şeş bajar melce çêbîn û di her bajarkî de ew her gundikî de ew her mentiqakê de qismikî ew nesîbkî ji xizmetkarê wê bajarî re hebîn. Îshahê di dinê toliyê 23, 24 xîtab wedaî Yeşûa artix heyatê xwe xelos bî wê di îshahana hinek dibên Finhas yazmîş kirin. Kê yazmîş kirin? Finhas. Hewa kî bî? Hewa kehên bî bi Yeşûa re hore dikir. Bes di ayet ez kê biwedim. Di ayet reîsî ji sifrê Yeşûa. Ê yek Yeşûa ez kê sê ayeto biwedim. Sê ayet teşcî'î ew kilît ji heyatê Yeşûa re. Îshahê yek ayet pênc dibê Li'ennî se'ekûn me'eke kema kuntu me'a Mûsa la ehmulek we len etrukek. Teqewe we teşecca. Di Îshahê silef de sê cara Xwedê bi Yeşûa re we dibê. Yek dew yek dibê herin qismî toliyê, Nehr el-Urdun liyedxuluha liyedxulu limtilak el-ard elletî yehebeha er-Rebb ilahehum ilahehum lehum liyerîsuha. Imtilak û mîras. Imtilak û mîras. Ez ji Îshahê yek eyet dew yek. Imtilak û mîras heye ji te re. Û Îshahê toliyê Finhas yozmîş kir û got, Yeşû şûrik, Emme ene we beytî Fenabud Reb. Ez û malê xwe pêrzînê ji Xwedê re dikin. Di me'reke de, di herbo de, di mişkilo de Yeşûa tu çi dikê? Ez û malê xwe Xwedê îbadet dikin. Emîn.